ji aliyê serdozgeriya Komarî ya Diyarbekirê ve di çarçobeya lêpirsînekê de li Diyarbekir, Mêrdîn, Şirnex, Wan, Riha û Dîlok û Enkara jî di nav de li neh bajarên Bakur û Tirkiyeyê ji bo 15 rêveber û endamên DBP biryara desteserkirinê hat dayîn. Hevserokê giştiyê DBP keskin bayındır û gelek hevserokên bajar û navçeyan jî di nav de 14 kes ji aliyê hêzên asayişê ve hatin desteserkirin. Hêzên asayişê nêzîkî 6 dem ji mêran li avahiya navenda giştî lêgerîn kirin û dest danîn ser him belgename û komputeran. Hevserokê giştiya DBP Salihê Aydenîzê got, desthilatdariya ku bi operasyonên serbazî tu encam bi dest ve neanî, dest bi operasyonên siyasî kir. Onlarca partimiz, onlarca kurumumuz kapatıldı. Heta niha bi dehan partiyên me hatin girtin. Bi sedan hevalên me hatin zindanî kirin, lê belê me her tim di siyaseta demokratîk de ısrar kiriye. Em dizanin ku ew desthilatdar dixwaze bi tecrîd û şer bikeve hilbijartinê. Lê dizanin dê win da bikin. Tekoşîna me her roj mezintir dibe. Naxwazin pirsgirêka Kurd bi rê û rêbazên demokratîk bê çareserkirin lê em ê ısrar bikin. Kesên ku hatin desteserkirin ji bo lêpirsînê birin şaxa dije terorê ya ewlekariya Diyarbekirê. Ji bo ku piştgiriya DBP bikin, parlamenterên HDP û rêveber û endamên partiyên Kurdistanî hatin berderê DBP. Siyasetmedarên HDP gotin ku dozgerê Diyarbekirê hukuk bin pê kiriye û biryarên derhiqûqî derbarê siyasetmedarên DBP de hatine dayîn. Bi hawakî dixwazin di vê dönemê vê pêvajoyê de kriminalize bikin partiya, êrişî ser partiyê dikin. Berê jî ku tê zanin salê 2016 û 17 de HDP wisa kirin. Tamamê bajara êrişî ser kirin, parlamenterê wî girtin. Vêga jî dixwazin DBP evê êrîş çê bikin. Yani ev êrîşekî ser milletê Kurd e, ser gelê Kurd e. Tekoşîna Kurd çiqa tu robrozê zêde dibe. Ama naviya tahammül nakin. Li gorî ragihandina siyasetmedarên HDP û DBP desthilatdar dixwaze ku di pêvajoya hilbijartinên 2023 de biriya dadgehan xebatên partiyên wan asteng bikin. Siyasetmedarên DBP û HDP van operasyonan wekî derbeyên siyasî binav dikin û dibêjin wê desthilatdar tu encameke bi dest ve neyîne. Hevserokê beriyê HDP yê zindanîkirî Selaheddîn Demirtaş jî biriya Twitterê bertek nîşanî desteserkirina siyasetmedarên DBP da û bu AK Partiye got, dê encamên siyasî yên vê yekê hebin. Hesen Kako, Kurdistan 24, Diyarbekir.